2014 de çeteyên DAIŞ'ê dest bi êrîşek bi êrîşên li ser Kobanê û gundewarên wê kir. Bi hemû hovitiyên xwe û hezaran çeteyên ve çekên giran li hemberê Kobanê bi kar anîn. Her wiha dewletê Tirk bi awayên cuda piştgirî dida çeteyên DAIŞ'ê û nêzîkî 350 gundên Kobanê dagîr kirin û ketin nav bajara Kobanê. Li hember wan êrîşan berxwedaneke dîrokî ya şervanan pêk hat. Hêviya hemû cîhanê berxwedanên şervanên Kurd bû. Ji bo piştgiriya şervanên Kurd li hemû bajaran, bajarên cîhanê gelê Kurd, dostên Kurd û azadîxwaz daketin qada û piştgirî dan berxwedana Kobanê. Gelek sazî û rêxistinên civakên sivîl û aktivîstên dilxwaz û Kurd berwer ketin liv û tevgerê û her wiha fedekariyê şervanan xurt dibû, piştgirî jî zêdetir dibû û li sereserê cîhanê ji bo piştgiriya berxwedana Kobanê çalakî dihatin kirin. Bi milyonan kes ji ol, mezheb û netewên cuda ku alên YPG û YPJ hildan û ji bo silavkirina berxwedana Kobanê li gelek welatan daketin kolanan. Her wiha bang li civakên navnetewî kirin ku destwerdanên lezgîn bikin û piştgiriyê bidin gelê Kurd. Xwepêşanderên li tevahiya cîhanê di vê rojê de daxuyanî dan û yekî mijdarê wek roja cîhanê ya piştgiriyê Kobanê ragihandin.